Li Ewropayê gelek çalakvan û siyasetmedar û şirovekarên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê ku li dijî revandina zarokan û leşkerkirina wan û binpêkirinên li dijî gelê Kurd têne encamdan, radiwestin, nerînên xwe yên siyasî di riya malperên civakî ango di riya medyaya kurdî re didin xuyanî, rastî gefên bi kuştinê û gotinên bêrêziyê ji aliyê kadroyên pkk û PYD û ciwanên şoreşger yên bi ser pkk ve tên û ji ber vê sedemê û sedem nedin. Wezareta Dada Elmanî zagonek derxist da ku vê diyardeya metirsîdar ku armanca demokrasiyê û mafê mirovan dike ji nav bibe. Di encamê de çalakvanên ku rastî gefan tên, doz li dijî wan kes û aliyên gefan li wan dixwin vekirine, daxwaza parastina xwe û malbatên xwe dikin. Roja pêncşemê heştê Nîsana 2021ê çalakvan Bedir Qertimênî ku xelkê Giresor yê gundewarê Qamişlo ye û eve şeş sal in li Almanyayê dijî, rastî gefên kuştin û lêdanê hat. Otombêla wî jî li ser destê alîgir û kadroyên pkk û PYD'ê rastî şikandin û zirareke mezin hat. Di encamê de Qertimênî bi awayekî fermî li dijî hinek kadroyên pkk û PYD'ê giliyên xwe li ba hikûmeta Almanyayê tomar kir û daxwaza parastina jiyana xwe û malbata xwe ji tirsa pkk û PYD'ê û gefê wan kir. Li gor şopandina Rêbaz News, her du çalakvanên Kurd Mesûd Ehmed û Îvan Kinco jî ku li torên civakî çalak in, binpêkirinên pkk û PYD û ciwanên şoreşger yên bi ser pkk ve eşkere dikin, fişarên wan li ser welatiyên Rojavaya Kurdistanê, revandina zarokan ji raya giştî re didin xuyanî ji aliyê çar kadroyên pkk û PYD ve bi navê Xurşîd Xirawebanî, Mele Newaf ku xelkê Amûdê ye û nişteciyê welatê Elmanya ye, Ednan Mîrze ji xelkê Qamişlo ku ew jî li bajarê Dusseldorf yê Elmanyayê dijî, herwiha Luqman û kadroyê bi navê Gabriel Simko ku xelkê Bakurê Kurdistanê ye û li Elmanyayê dijî, gefan li her du çalakvanên Kurd Mesûd Ehmed û Îvan Kinco dixwin. Herwiha Mesûd û Îvan li dadgeh û navendên polîsê Elmanî doz li dijî her çar kadroyên pkk û PYD'ê vekirine û doza wan jî niha berdewam e. Ne bi tenê ev çalakvan rastî gefan ji aliyê pkk û PYD'ê ve li Ewropayê tên, lê gelek çalakvan û siyasetmedar û şirovekarên siyasî jî mîna Menal Hesko û gelek çalakvanên din rastî êrîşên bêrewiştî û gefên bi kuştinê tên. Di vê derbarê de û li gor şopandina Rêbaz News ji medyaya Elmanî re, piştî belavbûneke zêde ya radîkalî û gef û tawanên kîn û neheziyê di riya malperên civakî re di enternetê de, malpera fermî ya Wezareta Dada Elmanî li ser zarê Wezîra Dada Elmanî Christine Lambrecht belav kir ji roja sisiyê Nîsana sala 2021ê de, wata beriya çend rojan, zagona jinavbirina rasta radîkalî û tawanên kîn û neheziyê kete warê cîbicîkirinê de. Li gorî heman zagonê, kesên ku tawanên bêrewiştî û bêrêziyê der mafê mirovan de dikin, herwiha tawanbarên ku gefên bi kuştinê yan jî destdirêjiya seksî di riya torên enternetê û malperên civakî re didin û belavokên kîn û neheziyê belav dikin, dê bi tundî werin sizadan. Sizayên wan dê bigihêje ji du ta bi sê salan zindan kirin. Niha jî çalakvanên Kurd yên ku li Elmanyayê dimînin, dozên xwe bi fermî vekirine. Lê ta çi astê wê zagona Elmanî bikare wan biparêze, tawanbaran jî siza bide, rojên bên dê wê yekê bide xuyanî.